Mamoste Şêro me bên li ser wê çendê rawestin dema ku otombêlek du otombêlên bombrêjkirî derbasî navenda bajarê Hesekê dibin û otombêleke pir ji çek derbasî nava bajarê Hesekê dibe. Li gorî ku hatiye ragihandin hinek ji wa çekdaran jî ku pîlan hatiye dariştin ji Enbara Iraqê berê xwe dane bajarê Hesekê. Yanî di vir de dema ku ji Enbar diçê digihê Sûriyê û derbasî nava xaka Hesekê dibe û diçê deriyê Xiwêran di vir de çi şirovejêr tê kirin û û rewşa ewlehî ya deverê bi giştî çi core sîstemek tê de em bêjin. Belê kak Zinar roja te bixêr ji bo te jî ji bo karmendê arkê jî ji bo temaşevana jî. Berî her tiştî kak Zinar ez dixwazim di riya vê ekrana were ez sersaxiyê ji malbatê şehîdar bixwazim ez karibim Sa yanî wek dibêji zû birînê wan rehet bibin kesê me yî birîndar û ji malbatê me nî serê yanî ê Hesekê jî ez sersaxiyê ji miletê xwe yî Hesekê tevî re dixwazim. Kak Zinar ji bo vê pirsa te bi rastî yanî dê gelek tişt hene mero tê de ew wek dibêje li ser bisekine ev tê watê wextê ku ji embarê hatine ya ji van devera hatine di roja pêşî de me got me got ev biryar Ev kiryarê ku çêbûyî tev dê destê Heşdê Şe'bî, destê dewleta Îranê tê de yî, destê ew kesê ku gi îro li ser Şingalê xwe dikin xwediyê Şingalê û ew destê wan tê de yî, bi rastî bi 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 yanî bi wek bi zelalî mê bêjin destê ev Apoçiyan û PKK jî bi xwe tê de yî ku gi van çekdaran ji hundirê Enbarê tînin hetanî Hesekê derbas dikin ji bo ku em zanibin dewleta Sûrî jî tê de muşarik e. Quwatê Îranî ê Gogil Sûriyê, Heşdê wan, Hizbullah hemû di vê bûyera hanê de muşarik in û pê re jî ew kesê gogê îro ro em wan dibînin kewadir yan jî wek Kurdê Sûrî me wan ji xwe re kirî xwedan û me qunderê wan, solê wan ser serê xwe danî, em bê vana me diparêzin, şeref û namûsa me diparêzin. Lê mexabin ew kesanan in gogê ev rê dani van kesa derbas kirine. Kak Zinar ez dixwazim Malûmatên te bisehînim te te hin tiştên şaş gotin. Tu dibêje otomobîlek tije sîlah û di siyarê mufexex û ew avaya gelekî şaş e. Otomobîlek. Mamosta Şêro pîlana berê bûya ku hatî gotin û dîsa di rêya xwe otomobîleke xwarinê ve derbas bûne ya nû ku êrîş hatiye kirin di rêya otomobîleke xwarinê ve û teqînan ve. Ew pîlana em gotiya berê bû. Ez dixwazim bêjim te Li ser Ronahî TV de berdevkê Apoçyanî wek dibêje fermî resmî bi dehên otomobîla û û bi dehê seyara û bi dehê ev wek dibêje kemyonê ê ê niftê û ê betrolê bi dehan li wê dekê serrast sefyanê ser du sefa bi avaya bi televîzyona Ronahî wan derxistî hemû jî mufexex in kîlometrek dirêj sefyan bi dû hev dû di ev giş seyarê mufexex in kak Zinar ne siyare ne û ne sê siyare ne. Ev seyarana nehatin teqandin ji ber ku ew siyarana Amerîka bi Apache nehişt ku herekê bikin li yekê di dua xist ê li pêr ji wan reviyan ji ber ne li cihê ku dixwestin wê tevcîr bibin dixwestin qey ya têxin nav bajar di yan jî gişa li derdorê hepsê biteqînin ji bilî ew sîlahê derbasî otomobîla ku derbasî hundirê hepsê bûye. Mamosta Şêro li vê dirê bes bes li ser rawesta. Ew otombêlên barhelgirî ku digotin ji bo veguhestina neftê mebesta te ew in ku hemû hatibûne bo emrêjkirin, DAIŞ'ê û amade kiribûn û derbasî nava xaka navçeyên kurdî kiribûn. Eger tu bi zelalî ser rawestî Evana ev pirsa hanê divê ji ji berpirsiyarên Apoçiyan bibin yan jî kewadirê wan bibin. Ew kemyonê elesas ê betrolê ne hatine di hundirê bajarê Hesekê di çi dikin? Divê ev tiştana divê em ser bisekin û divê ew jî pirs bikin. Kamyonek di doj wana fecirîne kak Zinar lê ê din hemû sefyayî li ser şari'ê Murasilê Ronahî TV bi xwe derketî ser ekranê Ronahî dibêje ev televîzyon ev efwan ev ev kamyonana hemû hîn hemû bombekirîne yanî cahizin tevcîrê lê lê ne li heqîn bifecirînin. Ew bi xwe dibêjin kak Zinar. Evana divê ew bersivê bidin. Ev kamyon ji ku derbas bûne? Yanî îro ro bi îftîxarê bi emnê xwe û yanî bi amîlê xwe dikin û cawestîsê xwe dikin bi kamyona û bi seyara mufexex hemû derbas bûne li ber deriyê vê hepsa hanê rêz bûne Apache rê nedayî wan biteqe. Heger evana giştik biteqiyana îro ro me Hesekê jî nedît kak Zinar. Hesekê Hemû çûbû Hesekê ketibû bin destadê. Ez dibêjim belkî planek din jî hebe ji bo teqandina wan otomobîla kak Zinar. Belkî piştî dixwestin ku zindaniyê xwe hema derxin 5000 zindanî. Leşkerê cahiz bi sîlah û bi her tiştî. Ya kak Zinar ma ev pirsek gelkî giring e. Sîlahê goghatî têra 5000 insan heyî. Ev çiqas sîlah e? Ma siyarekê, di doyî, sisêyî çend siyare jêr divên kak Zinar? Bi tonê zexîre jêr divê, bi tonê sîlaha jêr divê. Sîlahê doşka hatî îstîmalkirin, sîlahê ew ê ser piya mudat teyaran hatî îstîmalkirin. Di vê dekê de Apache nema karîbû bi wana di nav taxê Xwêran de F-16 dest pê kirî heya ku karîbû li wana xîne. Yanî mudat teyaran jî hatiye. Ne hema şixulê wela em bêjin sed sîlahek û dusid sîlahek hatî. Bi tona sîlah hatî. Evana di kur re derbas bûn, evana ne berpirsiyar in. Lê em jî wek miletê Kurd em yanî ana ez ser xwe dibêjim. Wate pîlan ew bû ku bajarê Hesekê bi temamî were dagîrkirin û bikeve bin destê DAIŞ'ê de. Kak Zinnar, evaya ji pêşî di me got, plan plana Îranî bû, go bajarê Hesekê têkeve bin destê DAIŞ'a de, du saet jêr lazim bû bajarê Hesekê tev ketibû bin destê DAIŞ'a de, piştî wê înhiyar kam wê çêbibaya yanî di wicûda Kurdî de. Wek domîno wê wê Reqa jî çûba û Dêr jî çûba û Amûd û Dirbêsî û û her wiha Qamişlo û wê hemû deverê me biçwana û bawer bik wê wê başûrê Kurdistanê jî di xeterê keta, Şingal dîsa çûbû, dîsa Mûsil çû. Ez dixwazim vê nabêjim kak Zinar. Ji ber wilo hikûmeta Iraqê bi meseleyê istixbaratî bêtir bîr bîrwer bû ku gi hedûdê xwe tije sîlah kir û tije eskerê xwe kir cêşa Iraqî piştî bûyera zindana Hesekê. Tevî wilo jî mamoste bi alîkariya kesên Îranî û hevalên Îranî û kesên ku gi di nav PKK'ê de dixwazin me tine bikin bi planê Îraniya ew kesana dîsa jî hinek ji wan giyan Şingalê û giyane Enbarê. Mamoste Şêro, ew zanyariyên ku te dane xuyakirin, dema ku bi dehan kemyon, barhelgirên bombrêjkirî derbasî navçeyên Rojavayê Kurdistanê bûn, gihiştine zîndanê, wan ha zîndan hatiye kontrolkirin ji aliyê DAIŞ'ê ve ve çend roj in. Pirsa herî girîng di vir de çawa ew hemû barhelgir ketine navçeyên Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê. Di vir de çi şirove jê re tê kirin, çi di nava Qesedê de heye, çi di nava PYD'ê de heye, ew hemû barhilgir û ew hemû pîlan ku 90% kete warê bicîkirinê de, eger ew sed barhilgir teqî ban, ew bi dehan barhilgir teqî bane, weke te amaje pê kir ku gelek bajarên Rojavayê Kurdistanê wê ji nav çûba. Pirsyara herî mezin çawa gihiştine? Kerem ke. Belê kak Zinar, ez dixwazim berî her tiştî bêjim kak Zinar, ji bo kesek wek dibêje me me girê nede bi DAIŞ'a û bi ewê din vê, ji ber gelek tişt tên gotin wek dibêje muxalit tên fêmkirin. Bi rastî em wek yanî kes yanî wek şexsî û ez bêjim bawerim cenabê te jî û mêvanê te jî û hemû temaşevan jî em bi can û bi rih û bi dilê xwe tevî bi xortê xwe û qîzê xwe yî şervan re ne ji ber Ê me ne zarokê me ne, şehadeta wan ê şame yê. Yanî evaya nîqaş tê tune yê, ew kesê şer dike helbet em li pişta wî ne, helbet li dijî van DAIŞ'a em li pişta şervanê xwe ne. Evaya qewlen wahîden em tê di xîlaf tê tune yê. Kak kak yanî berî wêna jî min ji cenabê te re got, evana bi plan hene divê kesê me, xelkê me nî got îro divê Îdara zatî de û ew cemhûrê wan û hevalbendê wan û ê gi ev îro çend roj çepka dixin bê ku tişkî din bifikirin. Şehîd pir dibin kêfa wan tê lîr lîr zêde dibe şehîd pir bûne. Yanî teqîm pir dibe kêfa wan tê dibe wa teqîm pir bûne. Divê evana hişyar bibin muhasebe hebe ev ev otomobîl û ev kemyon û ev sîlah çawa derbas bûyî gihayî vê derê. Yanî tenasiqek xweşik di navêna Îranê de û Heşdê Şe'bî de û pkk li Şingalê û pkk li cem me û ev kadrana evana tenasiqek gelekî xweş û ecîb di nav wan de heye heta ev kesana giyan vê dike. Gelek kesê me ana berê xwe didin Tirkiya dibê evaya Tirkiye wilo dike. Yanî bê guman Tirkî dixwaze vî welatî xera bike dixwaze yanî koka Kurd jî li vir nemîne heger çi ji destê wê bê wê bike belkî jî di riya wêr jî hinek derbas bibin. Em hemû tiştî inkar nakin û em nikarin ew bikin. Yanî dijmin destê dijmin di her tiştî de heye em vî tiştî bawer dikin. Lê a giring ev kesana çawa giyan wê dikê. Telefonat muraqebin, casûsê we pir in, kamîrê we li van şeran pir in. Yanî muraqebat çawa derbas bûne îzen yanî wek dibêje tewatiek ji hindir bi wan ve heye. Sûr Sîn el Ezîm kak Zinar te zanit xweş zanê. Ew ew Sûr Stîn Ezîm wextê ava kirin ku kes nema kar têkeve welatê xwe. Lê dijmin her û her derbas dibû. Çawa derbas dibû nizanîbûn. Dawî nas kirin ku ê harisê ser derî rê didû wan bi pera. Ê me jî wilo li serê me hatî kak Zinar çîroka me ev e. Em rê xel didin van kesan û van xeraban ji bon pera. A din jî kak Zinar ez dixwazim tiştekî din bêjim balkêş. Televîzyonê wan, ronahî, ekranê apoçiya bi şekil am hemû ev îro çarpênc roj salhê DAIŞ'a kar û xebata xwe dikirin. Besê mubaşereyê wan hemû ji salhê DAIŞ'a re kar û xebata xwe dikirin. Derdixistin çend otomobîlê me hene, çend sîlahê me hene, çend xortê me hene, çend qîzê me di vê dekê de hene. Hemû ji wan re diyar dikirin û digotin piştî deh deqa em ê li vir xin, piştî pênc deqa em ê li vê dekê xînin. Hemû ji wan re eşkere dikirin. Di hundirê zindanê de derdikevin dibê 40 deqê din, pênc deqê din va me hicûmî zindanê bikin û ew zanin ku ê zindanê de hemû bi telefon in, hemû dibînin çi li derve çêdibe, muraqebe dikin, zanin çend heb in, çend BTR in meselen.